Ji çarçovê yariyên heftiya şeşê ji xola pileyeka Iraqê de û di yariyên komayekê de yana Duhok li yarîgeha xwe rêbirî yana Kofe bû. Xwedana erd û cemawerî Elhoyên çiya şiya hevrika xwe yana Kofe xisaret biket bi du golan beramber golekê. Di nîvayekê de yarîkerên her du yanan hêsa de nav yarîgehê de û hêriş birine ser golên hevdu bi taybetî yarîkerên yana Duhok bi zavên tomarkirina golan dikir. Belê di hêrişeka hevdij de li xuleka 29ê Hêrişberê yana Kove Meysem Mekî gol bo yana xwe tomar kir. Piştî vê golê yarîkerên yana Duhok dest pê rişan kir û bizavên mezin kirin ji bo tomarkirina gola wekheviyê. Ta xuleka 39ê ji şaşiya golparêz û berevanê yana Kove, yarîkerê yana Duhok Kamîran Xalid gola wekheviyê bo yana xwe Elhoyên Çiya tomar kir û bi vî encamî nîvayekê şiyariyê bi domayî hat. Û di nîva duwê de yarîkerên yana Duhok pêstir hatin nav yarîgehê de ji bo tomarkirina gola duwê û serkeftinê û ta radekî kontrol ser yariyê kir û çendîn hêriş birine ser gola yana Kofe. Ta xuleka 69ê hêrişberê yana Duhok Murteca Adil gola duwê tomar kir bo yana Duhok û piştî yana Duhok gola duwê tomar kirî yarîkerên yana Duhok paş vezivrîn û berevanî ji gola xwe dikir. Û li pênc xulekên dumayê yarîkerên yana Kofe çendîn delîvên golan ji dest dan û neşiyan gola wekheviyê tomar kin û yarî di berjewendiya Elhoyên çiya de bi dumayî hat bi du golan beramber golekê bo yana Kofe. Elhamdülillah fayda bûn. Rastî ev sê nokta gelek muhim bûn. Çünkü ev farq me bû had gola. Yani eger me ji vê nebir bo çi bî bû me zehmet ke bas elhamdülillah zor cama sê nokta muhim înan û inşallah yariyet bêtin de gelek baştir bît û inşallah dê beyne cihê wê dirist. الحمدلله بەڕاستی ئەو سێ خاڵە لۆمە زۆر گرینگ بوو چونکە دەرەجەیەک هیچ گەمەکی ئاسان نییە و ئەگەر بتەوێت بەسەر کەوی بچێ ممتاز نابێ خاڵی بەتایبەت ناو مەلعەبی خۆت لەدەست بدەی ئیدی توانیمان سێ خاڵ یاریەکە بەدەست بینی و ئیشاڵڵا داهاتوو باشتر دەبێت وەکو خۆتشت گوتت کوفە نادیەکی چاکە و هەتا ئێستا لە خاڵ هاوتا بوو لەگەڵ ئێمە ئیدی ئیشاڵڵا داهاتوو باشتر دەبیتن. Yana Duhok yaneka mezin e û yarî di gel de ya bi zehmet e. Çendîn delîvên golkirinê me ji dest dan û ev e tepa pê ye. Dê serkevîn û carjî dê xisaret bîn. Vê serkeftinê yana Duhok cihê xwe li serê lîsta komayekê ya xola pileyeka Iraqê parast û xalên xwe bilind kirin bo 14 xalan û xalên yana Kofe herman 11 xalin û ji rêza duwê paşve zivirî rêza siyê di rêzbendiya xola pileyeka Iraqê de. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.